Xocaya Xocaya Cumhuriyetê. Li gorî amarên nefermî li paytextê Tirkiye Enqerê û navçeyên wê derdora 500,000 Kurd dijîn. Lê tevî vê yekê jî li Enqerê xwendina Kurdî tune. Karên kampanya hilbijartina dersên Kurdî jî du sal in li Enqerê bi destê komeleyên bajarên Kurdan bi rê ve diçin. Li vê derê de îro li bajarê Enqerê de xelkê Çaldiranê zarê me yanî zarê me bi zimanê dayikê dersê xwe bibînin. Li ser wê jî unîversîta de, lîsa de, ortaokula de, îlkokula de em dixwazin zarê me li ser wêna eğîtîmê bibînin, li ser wêna xwe geliştirmîş bikin. Komeleyên Kurdan yên li Enqerê digel daxwaza hilbijartina dersên Kurdî heman demê karên civakî, perwerde û xizmetên din jî ji bo Kurdên Enqerê dikin. 70% em Kurdî xeber didin. Belê zimanê Tirkî jî em xeber didin. Piçûkê me jî eğîtîmê bi tu dibînîm em yanî harîkariya miletê xwe em dikin. Zêdetir ji 80% ya endamên van komeleyan ji Kurdan pêk tên û piraniya wan jî di kampanyayên di derbarê xwendina Kurdî de roleke aktîf dibînin. Ya herî qenc ew ê di ewilî de meriv di malê de bi zimanê dayikê bi zarê xwe re biaxive, piştî wî elbet ev mektebê hanê ji me re firsetekî mezin e ku em zarê xwe û du saet çi dibe em ewî girîng bidêrin zarê me bira bixwînin. Amaca me tabii ki niha sonuçta em Kurd in, em hemû jî aileyên me Kurd in. Zarokê me jî örf adetê me zimanê me ney bîrkirinê. Eva îstekeke me en mezin ev e zaten. Ya dudiya jî zaten derneka me însanê me yê vira em hez dikin örf adetê xwe tu wexta bîra nekin. Li gorî amarên Komîsyona Parlamentoya Tirkiyê piştî hewla darbeya serbazî ya 15 Tîrmê 1229 komele weqf hatine girtin û beşek ji wan komeleyan jî yên Kurdan bûne. Kurdên ku li metropolên Tirkiyê dijîn ji bo parastina çand û ziman û kevneşopiyên xwe sûdeke zêde ji komeleyan dibînin û piraniya Kurdan jî li derdora van komeleyan dicivin. Bi taybetî di van demên dawî de di mijara kampanyayên hilbijartina dersa Kurdî de jî roleke sereke ya komeleyên Kurdan hene. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.